Wele min çavitî em cê rabîn dîsa elhamdulillah ji Xwedê re miletan yardım kirin der kirin. Wele me tişta bênaka haliyan me îştî em rabînin. Xêr e da milet Xwedê giya warê rehmê li me jî warê rehmê gî rabînin. Yani em ji tarê me ji tarê vê miletî ye. Tarê me tarê vê miletî bûye para divê bila mal bê ne can bê. Can her rê naftilê bes malê biftilê. De were de nawa dayînê em ê di bi derê danin. Yani der xwarin vexwardinê ji me re tê de amê de ana li bi derînin ez û birayê xwe li cem hev dinin. Xwedê din Xwedê mezin e eva xişma Xwedê ye ne xişma qûd e. Xwedê jî derd jî da derman jî da. Em li ba Xwedê ne Xwedê selametî bidê em ê gîl malê xwe bigerin biftilin. Ha bidin. Navê me Qaziqlî Sîdo e. Emrê min teqrîben 54 55 hene, mewlûda min 69 henin. Daxa sala 1069 da. Niha daxa tewa ji bûye li Sûriyê bûye em rabîn vê xistin hatin elhamdulillah ji Xwedê re ji vê royê re bereket girtin ji Xwedê re û ji vê royê re û ji Tirkiyê re. Naskirina min ez ji aliyê Sûriyê me. Navê min Mihemed e. Ez teqrîben 34 im. Ji bajarê Heleb im. Û em hatin em ketin Tirkiyê. Ev dew dew yek salê me bûye. Em ketin aliyê Tirkiyê. Û ji xwe ber sewacê em reviyan. Em hatin gedel min bi xwe re hatin. Tu xweş bê bavê min wefat bû. Û diya me ana aliyê Sûriyê de ma. Navê me Eyşe ye. Em ji bajarê Sûriyê ne, ji Helebê ne. Heviya bî de ez sal dew yek sal e li vir im. Şeş zarok me hene, sisê qîzik in û sisê jî lawik in. Em ji xwe re wey hatine vir ji ber sewacê reviya em hatine bajarê Tirkiyê. De çok şikir elhamdulillah de em îdare xwe dikin, de em ê xwe derbas dikin. Ji ser vî depremê hat xelk mehf bû û giş ji mala xwe derketin û hat xirakirin mala xelkê xira bû û ji xwe Xwedê yardimciyê Tirkiyê bê û bîde Sûriyê jî ket. Deprem ji wir jî hat ew kirin ciyana wan jî hat. Ji xwe em ê silametiya xêrê bidin ser vî miletî û Xwedê silametiyê bidê û Xwedê tiştî vî miletî nekê. Heviya vî deh salê xwe em ê li vir erîne. Emana jî ji ber depremê revîn. Ji ber depremê em derketine ji mala xwe. Heviya vî hefta kin em ji mala xwe derketine hatine li vir. Mala me ana ji xwe di bin ketinbûnê de ye yanî hat gerkirin her hal de. Cîranê me ji me re got ku wey seqet bûye. Û demê ana mêze kir em ê ana di vir de ne em ê çawa bikin em nizanin. İşte em ê çawa bikin em ê li xwe weya em ê di vir de rûniştine em ê li xwe heyrîne de ev qurban Xwedê bin de kî me yardimcî me dibê xêra wî xêra zarokê de wî Xwedê Xwedê selametî bi dinya de em bên çi de em ê wey li vir de sekinîne heta deprem çawa dibê dinya ço dibê. Ê me re bêjin derkevin nîşte em li wî ya Xwedê em ê bêlin em sekin em xanî xwe bin serikin em xwe çerikin însana cîrana derna me re yardimcî bibin. Walla rûkê me rûkê me kekê ji xwe li vira em işte ketine cê trenê qîtarê û de yanî însana me mehrûm nakin nanê me didin me tiştê me didin me yanî îdara me dikin şükür ji Xwedê re. Ev yê vê hefteke em li virin de feqîr li xwe li me mêze dikin nanê me şîvê me bes hinkî siqintî elbîsê zaroka tene. Çîçik ew eşê me giş me tiştekî xwe ji mal nîne. Ema deprem çêbî me derî girt em hatin de ez tiştekî me li vir tine. Ne ez tiştekî ne pere me re ye ne tiştek ez û zaroka em ya tine li vir. De xelqê xêra xwe yardim derdikê em diçîn nan dertînin tên îş xwe dixwin zarok. Em li derê na rûniştinin a ci donin me em pê donin. Nonê me tê ji me re meselen êmekê me ji me re tê meselen efîdê qiçka ji me re tê meselen xwarin vexwarin ji me re tê yani em tê de nin bi qîmet sibê heta êvarê min keyê vêketî pilîn vêketinin germ e rind e kîbar e elhemdulillah ji Xwedê re rind e elhemdulillah ji Xwedê re şikir yani em înkar nakin em înkar kin em ê kûr bibin. Em înkar nakin, nanê camêr em bîr nakin. Ez ti karî nakim, wellahî deha sade nerûniştim. Hinekî min topal in, hem jî çavê min seqet e. Deh sal in jî ez derkê hatime Tirkiyeyê di rûniştim. Kar tune îş tune ez nikarim. Xêr ez nikarim, berê me konî ez can bûm ser xwe bûm. Ez çûm ber heywana ewil mesele çûm çavê min jî ez tê ber bûm çavê min jî seqet bû. De xwe çavê min seqet bû ez bi çi tunî îş bikim. Destê min de kar hebû ez ji xwe re metamê dixebitîm, loqantê dixebitiyam. Û ev tişt hat serê me bîcar ji loqantê çûm înşaatê ji xwe re xebitiyam û ji wê deprem hat sikiniya îşê me sikiniya. Wan em ketin vira bê îş mana. Her roj yanî 150 milyon didan min. Yani ji bo îdara gedê xwe dikir yani. Jiyanê me çiwe derbaz bibe mêrik ji xwe re îş dikir ji xwe re îş dike zarok marok derin ji xwe re me lastîk mestîk top dikin em îdara xwe dikin. Vallahi elhamdülillah mala me li derê min. Mala malê me li Amedê ye. Û elhamdülillah Xwedê re yanê tiştî zirar bi me gişt me yanê Xwedê jî silametî û xêrê bidê. Yanê te gişt cîranê me digê me jî. Yanê te gişt Amedê yanê mesela şehbê Amedê gişt şehbê me jî yanê em jî şehbî yek e. Yanê ne em ji wan çêtir in ew ji me çêtir yanê tesîrê li me giya dikê. Kesî tiştekî me re nabêje. Em ne qurmîşê xelkê de bin, ne îşê xelkê ne, ne tiştekî. Em sadece malê xwe ne, îşê xwe ne, hesabê xwe. Em ne quriş kesî dibin, em ne diçîn mala kesî, ne tên. Em û saet dibin pênc, em zarokê xwe dikin hundir qeyfe digirîn, em naçin cîkî. Em vê tunî dixwazin, em tiştî naxwazin. Malê dinê timê dinê, boş. Malê dinê timê dinê, em dixwazin silametê xêrê Xwedê Rebbil Alemîn bi giya werê rehmê, gil malê xwe bitilin, şehb tişt nebê, etfal, hûrik, jinik tişt nebin, qiçik tişt nebin, kol pîr tişt nebin, her kes li malê xwe bitilê weka berê bibê.